Ruhê şehîda ez vî kongrê çaremîn. Niha jî yek û di rêzê de heye di ser navê Êzidiyên Rûsya bila berêz Ezîz Kerem ke. Çol bikin û ji vê derê dengê xwe bigihîne miletê xwe. Hilbijartin nêzî bûn. Wekû carê dî bila fêlên me neyne kirin. Kes bên soza bidin el baweriya her xelkekî neçin. Her mureşekî divê hûn zanibin sewabeke di wî çîna û nû dengê xwe bidin. Destê xwe deyne ser wijdanê xwe û dengê xwe ji qediya îhtiyatê re bidin. Dengê xwe ji şehîda re bidin. Xiyanetê li xwîna şehîda nekin. Careke dî vî kongreyî ez pîrozî dikim li miletê xwe û li hemû miletê yekve jiyanê Şîngalê. Înşela kongrê serkeftinê be. Eger îro em vê salona mezin û ronayê de rûniştine, ji bo vê ya ked û xebatek hatiye kirin. Divê em hem şehîdên tevkujiya Şengalê û tevaya Kurdistanê, yanî ez tevkujiya Êziyan cuda nanirxînim. Wek tevaya Kurdistanê de li Koçgirî, li Geliyê Zîlan, li Agirî, li Amûdê, li Helebçê, li Qamûşlûkê, li Çarçira tevkujiyên gelê Kurd pêk hatine, eva jî xelekeke tevkujiya gelê Kurd e. Û ji ber ku tevkujiyê me yek in, rizgariya me jî yek e. Rizgariya me di yekîtiya me netewî de ne. Lewra jî ez îro li vir bi rêzdarî serê xwe ber bîranîna wan ditewînim ên ku di Şengalê de DAIŞ'ê rawestandin, ê di Kobanê de pişta DAIŞ'ê şkênandin û wew bîr û baweriya ku Rêberê Gelê Kurd Birêz Abdullah Ocalan daye vê hêzê bûn xwedî derketin di hêzê Şengalê û hêzê Şengalê îro ser riya xweseriya demokratîk Ber bi mafê xwe ve dimeşin. Navê Şehîd Mamzekî, Şehîd Zerdeşt Şingalî, em hemû şehîda bîr tînin, bejna xwe ber dayikê şehîda, ber malbatê şehîda ditewînin. Em ji Xwedê dixwazin ev konferansê çaremîn bibe konferansê. Serketina miletê Êzidî bibiya ê Uxuwet-i Şuûb biye ê bersiva 74 fermana li ser vî miletî de hatî. Bi vê minasebetê em jî ji miletê xwe re dibîjin, ji miletê Şingalê re dibîjin, li Ewropa îro em piştevaniya miletê xwe dikin, em weke Meclisa Şingalê ji ber vê welat, Em herdîn di amadey ne, her tiştî kiçik mezin bête ser miletê ma em herdîn di piştevan in. Îro miletê Şingal ne kinê ye. Em careke dî tirê pîrozî dikin ê miletê xwe heke perlemanê Belcîka, perlemanê Holinda îtiraf bi cînosaydê Êzidiya kiriye, ev tiştekî mezin e, ev tî gava heke Yeketiya Ewropa îtirafê bi cînosaydê Êzidiya bike. Em gelekî spas dikin ji bona amadekariya belgefîlm yan jî sînevziyona ku hatiye amadekirin. Rastî jî gelek îş li bîra me anî, gelek serkeftinên ku di van heft salên derbasbûyî de çêbûyîn, gelek zor û zehmetiyên ku hatine jiyankirin bi bîra me anîn. Di hemû dinyayê de wisa ye, hincek mirov zehmetiyê bibînê bedela bide însanê mezin. باسم المجلس التنفيذي لإقليم الجزيرة في الإدارة الذاتية لشمال وشرق سوريا تحية ثورية الأخوة في الإدارة الذاتية لشنغال بمناسبة انعقاد المؤتمر الرابع لإدارتكم الذاتية الموقرة باسم عموم شعبنا في الجزيرة وشمال وشرق سوريا نتقدم بأحر التحيات إلى أعضاء مؤتمركم بشكل خاص وشعبنا. وشعبنا الكريم في شنغال، ونتمنى لمؤتمركم النجاح والتوفيق واتخاذ القرارات المناسبة والتوصل إلى النتائج المرجوة لخدمة شعبنا والمنطقة واستقرار الأمن والاستقرار والتطوير وتحديد الإدارة الذاتية تأتي بناء الإدارة الذاتية بعد الانتصارات التاريخية على التنديد الإرهابي داعش بطريقة الشعب الكردي واستنادا على فلسفة الأمة الديمقراطية كمثال للحل الديمقراطي واستمرار التعايش والأخوة الشعوب. Ji bo hevalên Meclisa Demokratîk a Şingalê, ji bo lidarxistina Kongreya Çaremîn em destxweşî û pîrozbahiyê li we dikin û em hêvîdar in Şingal û rêveberiya wê serkeftî û serfiraz bin, bêtir karibin karê xwe bidin meşandin û li ser xwe bisekinin. Ji bo pêkanîna xewnên miletê xwe û ji bo pêşerojeke baş ya bi emn û aramî derbas bibe. Ev kongrê we di demeke awarte de tê lidarxistin. Ji ber ku tehdîdên dewleta Tirk û hevkarên wê hene û dixwazin îtîfaqiyên xwe yên qirêj pêk bînin û her wisa ji bo vegera malbatên di kampan de û vegera dêrgirtiyan û zêdeyî wê jî peydakirina aramiyê ji bo miletekî barketî û gelek nexweşî dîtîn. Ji bo serkeftina kongreya we baweriya me bi we mezin dibe û hêviyên me bi we xurt dibin. Rehma Xwedê li hemû şehîdên ku canê xwe kirine feda ji bo parastina Şingal û gelê wê û her wisa li hemû şehîdên azadî û rûmetê be. Em pîrozbayeke germ yanî hevala Ahmetê dikin û vî muteberê şarê ê îdara zatiya li we pîrozî dikin û em dibêjin mutemerekî serkeftî bî înşaellah. Mijareke din pîrozbayê dibe ku di navê malbata Şingalê zor spas.